Hûn hemî bi xêr û selamet hatî, çi mêvanê hatîn ser serê me hatî, îro dihata xwarziyê min e, dihata mala ayla mala Daxliya ye û dihata xwarziyê me Ebabekir Daxlî ye, sed carî ser xêrê bê, çi mêvanê hatîn ser serê min ser çavê me hatîn, heçî nehatî jî ser çavê me hatî, Xwedê şehan razî bê, hûn ser serê min ser çavê me hatîn. Û ex bi zarokê ewe jî û Foto Denîz jî û xebatkarê wê be, spasiya we hemî ji dikim, hûn hemî ser sera ser çava hatî. Ev keyfe, ev xweşî li ber deriyê ewe hemî kesî bê. Ex bo zorigê ewe hemîşko, ex bir xorziyê min yê mayîn, biraziyê min yê mayîn, ex bo zorigê we min kurkê min jî îşila. Hûn hemî ser serê min ser çavê min hatîn. Îro dihata xorziyê min Ebabekir Daxliya, ayla mala Daxliya ye. Ez Hemze Xoce, Hemze Badur. Îro daweta xwarziyê min Ebûbekir Daxlî ye. Ez xalê zavê me. Daweta me sed car ser xêrê bê. Xwedê Teala xweşiyê bidê miletê me hemîçka. Xwedê Teala tifaqa me xira nekê. Îro em Beyaz Sarayê ne, Beyaz Saray duyum saloniyê. Îro roja şahiya me ye. Misafirê me yê ji dûr û nêzîk hatî. Yê karîn bên ser serê me, ser çavê me hatîn. Yên nekarîn nehatin jî îmkanê wan heye ew jî rehmet dê bavê wan jî Xwedê ji wan jî razî be. Em dixwazin îro daweta me û xweşî bibûre Rabbê Alemê vê xweşiyê vê şahiyê bêxe berdevê deriyê hemî kesî. Rabbê Alemê selametiyê bidê umeta Muhammed hemîçkê ev gênc û mêncê me yê nezewicî yê mayîn yê bekar ev bil wa jî bê îşallah û em dîsa spasiya xwe jî Foto Denizê re dikî û hunermendê me Roşa Cizîrê re û duyûn saraya me jî Beyaz Saray rehmet dê bobê we jî xizmeta we jî em her dayî memnûnî Xwedê ji hewe razî bê hûn hemî ser sera ser çava hatî rehmet dê bobê hewe bimînin xêr û xweşiyê de. Teşekkür hewe. Şenge hay şêrê sor şenge de kurku.